Sereray neseqamgîriya rewşa siyasî û aboriya Herêma Kurdistanê, lê misilmanên Duhokê bi germûgurî ve pêşwaziyê li cejna Qurbanî dikin. Piştî merasîmên nivêja cejnê li mizgefta bi Dumayî tên, hevwelatî dest bi seredana dikin û di keşekê îmanî û birayînî de cejna hevdu pîroz dikin û gerdena hevdu azad dikin. Xelkê digerin. Pas xwe heta vê gavê çûyme 58 mala. Heta vê gavê min 58 mala çûme eyda cîranê xwe. Cîranê min man ez mecbûr im heqê wan ê ser min. Em li vêrê hemiya sehetî. Bê ferq û cudahî ye. Mirovên me bin, xuyanî bin, biyanî bin. Madem cîranê me mirovê me ferq nîne. Eh. Mal tayê wisa ne belê. Nefsî gunda û berê ka çawa hemî bir bir re vêkê diketin û çûne eydê tê gotu em vê gavê wisa çîn. Rîga da çi sîkî te digo heşre. Erê wala. Wan deka pê çênab tu wek dijendek bê ratibin û. Ma rîga hat wek me bê ratibin xwedê pîja amil lê ve. Em ê derkevin ji gelek germ e dî tu bêjî. Erê wala. Lê ya ya par xweştir bî ya Remezan ewî lê. Ne vê gavê bî alimê zewqe bî. Vêga kesê zewqî ne moçe nîne. Pas tu hindî bî ya qurban gelekê giran bî. Hema deka pê çênabit kirit. Em xwe dem hevî da kirî vêga da bo xêrî tîna qurban. Ji bilî ku saxkirin û bilindragirtina rêwresmên cejnê şeîreka îslamî ye û nerîtekê civakê kurdî ye, di heman dem jî de cejn delîveka zêrîn e ji bo xurtkirina peywendiyên mirovayînî û civakî. Cejna zarokan jî taybetmendiyeka dîtir heye. Berê li gunda Dospêdê zî rabin çin nivêje eydê. Têşt mala me bû. Da têşta xwe xwin, da bêjin filan mal dê firavînê çêket. Da çine wêrê hemî pêk ve, da firavîna xwe xwin, şîvê jî her wesa. Roja paştir binavî cîranên me bûn, hemî pêk ve da çine eyda binaviya. Tîlerî bûn, sereroy bûn, da çine eydê ton xirekê pêk ve hindî restbî bûn, da vê kevin ew jî her wesa tatin. Eyda kes net mal mal hemî pey ve diçûn. Eydê tîngê dixweş bûn. Alem ne nivistin spêdê. Eve vê govê biro heta saet du sê mîne hişyar spêdê narabin. Giring e gelek ku em biçin û ser mirovet xwe vebîn û biçin û silet û rehm navbeyna ku da diyar yan ku belav bikin wekî ku şerîetê îslamî pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me day ku ew kesê mirovan ku mirovî jê razî nebidin û seredana mirovê xwe negitin ev kesê henê daxilî behiştê nabitin ji berê çendan ya pêdivî ye xasaten evan helkeftê tenê da em biçin û qesda mirovê xwe û kes û karê xwe bikin û van êke ji şeaîrê îslamî wekî Rabbil Alemîn Azze ve Celle bêjtin ve men yuazzim şeaîrallah fe inneha min teqwel qulub ku em ku evan şeaîrê tenê yê îslamê em diristahî yan ku em bilind biragirîn û her wisa em qedr û qîmeteke mezin bidîne evan cejnê tenê. Cejna Qurbanî piştî cibecêkirina pêncem stîna Îslamê têt. Edakirina ferîza hecê û suneta Qurbanî ji diyartirîn sîmayên vê cejnê ne. Duwem cejna musulmana ya sala 1444 ê mişextî, demekî de ye ku cîhana îslamî rêbirî çendîn gef û hevrikiyan bît û musulman hember ezmûneka mezin dane. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.